Ez ê bangewaziyeke ku bi Kurdî her wiha tê kirinê ku ev bangewazî jî her wiha xwendekarên ziman û edebiyata ya Kurdî ne. Û zanin ku sala 2012 an de her wiha li zanîngehê me beşa Kurdî hat her wiha hate vekirinê û li gelek zanîngehan jî bêguman ev perwerde perwerde jî dewam kirin. Lê pirsgirêkek heye. Pirsgirêk çi ye? Pirsgirêk ew e ku xwendevanên ku wan beşa xilas kirin yanî mezûn bûn bi cî nebûne yanî tayînkirina wan nehatiye. Daxwaza wan ew e ku bira tayîn bibe û ew jî biçin ser karê xwe bibin zimanê mamosteyê Kurdî. Li zanîngehên herêmê ji sala 2012 an û vir ve ji bo mamostetiya ziman û wêjeya Kurdî perwerde tê dayîn. Ji bo bibin mamoste gelek ciwanî berê xwe da van zanîngehan. Zilf jî ji reşbûna xwe wek haşiyê me wek xalekî bertozê. Li Zanîngeha Alparslanê ya Mûşê jî niha 160 xwendekar di asta lîsansê de mamostetiya ziman û wêjeya Kurdî dixwînin. Beşa Kurdî di vê hêlê de pêşiya wê vekirî û rewşa wê rewnaq û îmkanên berfireh di desta de hene. Ez texmîn dikim pêşerojê jî ev îmkan, ev bingeh wê bibe bingeha binyada perwerdehiya Kurdî a gelemperî. Mamosteyên ziman û wêjeya Kurdî dibêjin li zanîngehê xebatên baş tên kirin. Di pola duyem, sêyem û çarem de zêdetir giraniya me li ser edebiyatê ye. Lê di beşa me de ji xeynî edebiyata kurdî zimanên din jî perwerdeya wan tê dayîn. Mesela beşa me bi rastî di warê zimanê de beşek dewlemend e. Em dersên îngilîsî, farsî, soranî, zazakî yanî gelek xwendekarekî ku beşa me tercîh dike li vê derê gelek zimanan fêr dibe. Lê daxwazeke ciwanan heye. Xwendekar dixwazin kadroya mamostetiyê zêdetir bibe û ew jî wek mamosteyê zimanê xwe xizmetê bikin. Em ji daxwaza me ji rayedaran ev e ku kesên ku vê beşê dixwînin bila bi awayekî de saziyên dewletê de saziyên taybet de bila ev kesên ku vê beşê dixwînin bila bên wezîfedarkirin. Daxwaza me ev e. Bibim mamosteyê Kurdî. Her wiha çanda xwe bizanim, dîroka xwe. Ji xeynî wê jî atama jî hebe dê çêtir be. Em atamayê dixwazin. Bila xwendekarên beşa zimanê Kurdî jî baş zanin ku ew ne bi tenê ne, her wiha TRT Kurdî jî li pişta wan e.